dibin duruşmeya aştî peyman û berpirsiyariyeke ku em bê pêşerojê diparêzin û ava dikin. Desteya hundirîn a kantona Cizîrê civîna xwe ya salane li Qamişlûl darxist. Di civînê de hemû rêveberiyên desteya hundirîn, hêzên ewlekariya hundirîn û nûnerên Meclîsa Cibcîkar bejdar bûn. Ji aliyê Meclîsa Cibcîkar a Cizîrê ve rewşa siyasî û geşedanên di demên dawiyê de li Sûriyê bi giştî rû didin şîrove kir. Derbarê kar û xebatên desteya hundirîn de rapora salane û sinîfîzyon hatin xwendin û pêşkêşkirin. Beşdaran diyar kirin ku armanca civînê ji bo peydakirina ewlehiyeke saxlem ji şêniyan re ye. Rastî jî ev civînê ji bonî got em karibin ewlekariya vî gelî bi eweka saxlem sala 26 de em ew bikin. Hem di mudîriyatê xwe de got em kêmasiyê xwe yî 25 bikin nav serkeftinê 25 de got em zêdetir bikin 2026 de em ê wê binirxînin. Hûn zanin sala 2025 pir guhertinê siyasî eskerî hem di nav civakê de jî pir guhertin çêbûn, hem nerehetîke nefsî jî di nav de pir zêde çêbû. Ser wî esasî jî ev civînama ya salana got em karibin sala xwe nû de 2026 got em sîstema xwe de pêşketinê bixîne de em guhertinekê di nav zihniyetê de hem jî çê were çêkirin û hem em pêşketinekê bikin di milê îdarî de jî û hem di nav hêzên nimenî ewlekariyê de jî nav asayişê de got em karibin ev şerên taybetî got nav gelê me de jî têmeşandin hem ev şanê got tehdîdatê got Daeş ser me jî çê dibin. Her wiha beşdaran gotin ku di vê salê de gelek destkeftî hatin bi destxistin. هلا نحن كمديرية مواصلات بهالاجتماع السنوي ام وەکی گەرینەندەیا چوون و هاتنێ دە vê salê de me gelek destkeftî bidestxistin. Lê gel me 4 qad hene û me li hesekê û girkê lêgê jî 2 qadên din çêkirin. Îsal ji bo rehetiya şêniyan jî em ê pencereyeke nû çê bikin û destûrnameyekê bidin xelkên herêmê. Ji bo pêşxistin û avakirina qadan jî projeyên me yên ku em ê pêk bînin ji bo sala 2026 gelek hene. كمان نسعى في التطوير وفي بناء ساحات ثانية. Di dawiya civînê de jî pêşînyar û planên ku armanc dikin aramiya herêmê zêdetir bikin, mekanîzmeyên hevrêziyê di navbera dezgehên ewlehiyê de pêş bixin ji bo sala 2026 de anîn ziman. گرتنا عربيين بدسبليني كوهاتنا دزين هذا درافي يا سالانه جديرو كانوا زي ما هدو اصلا 1024 تابس فيك انه هاي اصلا